Belê temaşevan neja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên rojhilatê Çemê Feratê ku weke hatiye ragihandin Amerîka û Tirkiye li ser Koriya wê jî rêkeftineke destpêkê kirine. Niha di rêya Skype birêz Feysel Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Birêz Feysel Dembaş, li gorî ku amajeyên li ser erdê têne xuyakirin, roj bi roj û Amerîka bêhtir şert û mercên Tirkiye derbarê navçeya aram cî bi cî dike. Çi şirove jê re tê kirin? Baş silav û rêz. Bi rastî ew kesê Kurd yê ku îro. Birêz Feysel. Dibîne bilê. Îro tu îro tiştê ku ser erdê çêdibe ne tiştekî nû ye, ez dibêjim her kesekî Kurd û yê ku di warê rêxistinî de ew di warê polîtîkê de kar dike wê ev tişt bûye xwe pêşiya çavî bû. Ji ber em dizanin Tirkiye dewleteke xweyî hêzeke leşkerî mezin e, xweyî jimareke mezin e di hundirê muadela wek dibêje siyasî di hundirê Sûriye de. Tirkiye giranbûneke wê heye û danûstandina wê bi Amerîka re heta roja îro qut nebûye û endameke jî di Hilfê NATO de gelek peymanên wan bi hev re girê dane. Amerîka di wê bahoriyê de ne wextê ku karekî siyasî di di rojhilatê Firatê de bê kirin ew di hundirê Sûriyê de bê kirin, ez dibêjim wê roleka Tirka wê tê de hebe wê nikaribin tecawuza siyaseta Tirka bê kirin. Amerîka jî îro gelek armancên daye pêşiya xwe ji aliyekî Îranê ve ew di warê aborî de ser Îranê de û û li gor daxwaziyê Tirka ji bo cihê cografî yê aram di Rojhilata Navî de ew jî heye nikarê bi temametî her du aliyan bide pêşiya xwe di vê razîbûna Tirka tê de bê kirin yanî. Tirkiye hiceteke wê xurt heye, sînorê wê dibêje kesê teror tê de ez nahêlim ser sînorê xwe, heke ev gotina hane jî ne muheq in di gotina xwe de ebeden em zanin PYD rojek ji roja ewa di sînorê wan de derbas nebûne û ti problêm ew kuştin ew terorî di nekiriye. Tirkiye hiceteke wê heye mesela kurdî bi temametî nû tiştekî kurda tune bê tê de. Ji ber vî awayî dixwaze ev tiştê ku heye jî beravêtî bike di bin hiceta nû wela sînorê min xeterekî mezin ser heye û em ê netewiya Tirkî biparêzî. Di vê tiştê ku tê kirin Piştî qeyrana Sûrî ev heşt sal neh sal derbas bûye, em pê dihsên belkî tên di mehê talî de ew berdewam bike çend mehekî dî em dibêjin belkî ev qeyrana hanê rawestê û ji ber Idlib jî îro li Hema û Xan Şêxûn wa îro dikeve bin destê rejîmê de ew muharebe gelek jê hate firotin û gelek jê Baş e birêz birêz Feysel pirsa sereke di vir de heta dê tê xuya kirin ku şert û mercên Tirkiye di navçeya Aram de wê cih bi cih bin. Recep Tayyip Erdogan ragihand li ser zarê wî Ajansa Anadolu ragihand ku Tirkiye daxwaza 20 mîlî kiriye weke çawa di destpêkê de Trump ragihandiye daxwaza 20 mîlî kiriye. Amerîka gotiye pêwîst e kêmtir bê. Gihiştine rêkeftineke destpêkî, yanî eger pê ku hesab kir nêzîkî seh kîlometrî navçeya Aram wê berferhiya wê bê anku kûrbûn. Belê ew di warê siyasî de bi wê tiştê zehftir bixwaze ji bo ku tiştê kêm neyê standin. Yanî wek mesela bi kurdî divê tov bike himbêz biavêje ji bo ku firik neyê. Tirkiye di vî warî de dixwaze gelek di warê heta 32 kîlometre jî dixwaze bistîne. Di wê baweriyê de me belkî ew tiştê ku Tirk jî dixwaze jê re neçe serî wê Amerîka gelek tiştê wê jî pêk bîne. Yanî wek me got Tirkiye roleka wê di hundirê Sûriyê de bi tevayetî heye yek ya di dua jî gelek peymanên qanûnî, aborî, danûstandin navbera wê û Amerîka de heye. Tirkiye helîfeke ji Amerîka re tev in wê nakokînin hene navbera Tirkiye û Amerîka de bes nagihê dereca ku talî ku dev ji hev berdin ji ber wê Amerîka wê bi pêwîst bê ku danûstandinê bi Tirkiye re bike di hundirê Sûriyê de. Baş e birêz Feysel. Bes bibûre bibûre. Em tev de jî zanin ev dewletê mezin. Li berjewendiyê xwe digerin, ne li berjewendiyê miletê bindest bigerin, tim jî arîkarin bi ew kesê ku hêz û rêz di destê wan de bê danûstandinê wan re dikin. Ji ber vî awayî ji mafê mileta û daxwazî beravêtî tê kirin, dibînin tim bi hevalê kesê ku xurt in yanî. Baş e birêz Fêsal, ev pêşhatên hestiyarî ku hatine pêş derbarê navçeya Aram. Pêwîst e Encûmena Niştimanî ya Kurdî di dema niha de çi bike û bi taybetî ku weke birêz Fuad Elîko dibêje amade ye ji bo rêvebirina deverê. Belê ana ew di vê her du mehê talî de gelek bi Encûmena Niştimanî Kurdî gavên pîroz avêtin û danostandinek ser warê dîplomasî bilind dihate kirin. Rûniştinek wa berî demekî nêzîk bi Wizareta Derve Rûsî re hatine rûniştandin û berî demekî dî nêzîk jî bi bi Wizareta Derve Amerîkî re û berî çend rojekî dî jî bi Wizareta Derve Almanî hate rûniştandin. Ev kesê dewletê hanê ku îro rola wa yê siyasî di hundirûya qeyrana Sûrî de bi tevametî baş giring e û mezin e. Wekî dî jî Encûmena Niştimanî berê jî danûstandinê û têkiliyê wî va paytextên mezin dinyayê de hatiye kirin. Navekî baş dûrî warê terorê wana hatiye kirin. Wek bi rêzeka wê li pêşiya kesê siyasetmedarê di cîhanî bi temametî ew dewletê mezin hatiye standin. Îro em dixwazin tiştê ku bê kirin ew daxwaziyê Tirka jî neçê serî wek awa bername ji xwe daniye xala yekî û xala diduwa û xala sisiya. Ew bi çekî dem jê re divê kirin. Heta ji bo bê kirin mirov bikaribê ino li cihê aram bê parastin di bin kontrola dewletê mezin de bê. Tirkiye ne tenê bê tê de rola wê ne bi serekî bê tê de ji ber ku ew bê bikaribê ev erebê dî jî bîne wek çawa anî Efrînê derbas bike di warê demografî de Baş e birêz Feysel, pirsek di vir de heye. Yek ji mercên Tirkiye ango daxwazên Tirkiye li dema ku ji Amerîka daxwaz kir got ku divê li hember yek leşkerê Tirkî ango Amerîkî du leşkerê Tirkî hebin. Di heman demê de daxwaz li derbaskirina grûpên çekdar kiribû ji Amerîka lê Amerîka red kiribû. Pirsyar di vir de heta kengî Amerîka wê karibê red bike va daxwazên Tirkî? Amerîka berjewendiyên wê di hundirê Sûriyê de îro bi temametî hene. Berî niha jî ez dîsa dibêjim belkî carekî din jî ev gotin hatiye gotin heta roja îro Heta berjewendiyê Amerîka di hundirê Rojhilata Navî de ew bi taybet jî di Rojhilata Ferat de û di hundirê Sûriyê de hebe wê Amerîka bimîne. Yanî heke Amerîka îro ji ber ew kerîdorek heye dixwaze biparêze ew mesela şanê DAIŞ heta niha bi temametî Xilas nebûye û îro dîsa serê xwe dirakin di wê sînorê de û di li ew menatiqê di hundirê Iraqê de li Enbar û yê dûra bajarê Dêrezorê wan e. Heta niha îro heye dibêjin kesê dor heta niha 18,000 kesê DAIŞî heye û di warê aborî de jî dor 400 milyon dolar di destê wan de heye. Ev kesê hene dîsa dikarin kexeta tevlî hev bikin. Amerîka îro di mayê li wê dirê wextê ku tekerem kir got no dê leşkerê Tirk û leşkerekî Amerîkî wê bi hev re bin wek dibêjin ew dewriyatê wê bi hev re derkevin seranser wê bi hev re bin wekî dî jî dixwazin di warê cografî de wek bê teqsîmkirin perçek jê cografî wê di bin kontrola Fransiya de bê perçek jê di alê Meyadîn û Me'bir Welîd û Qaim wana de Di destê Brîtanya de bê û Menbêc û wayê dî jî di bin destê Emrîka de bê, di bin kontrola wa de bê. Ew seranserê 5 kîlometre ji arê Girê Spî heta serê Kaniyê wana wê di bin destê Tirka de bê. Ev plan ev plan ji bo navçeya Aram e birêz Fêsal? Ev hate behs kirî her navçeyê ku hatiye dabeşkirin. Bibûre me dubare bike. Ev plana te behs kirî, ev parçekirina wan bin destê rûe Ferensî, Berîtanî, Amerîkî nûka ve Tirkî. Ev hatiye eşkerekirin bi fermî? Belê ana ev dwarê zanyarî de û di alê dan û sana tiştê ku mirov dixwêne ev tişt wê bêne kirin yanî belkî ev bibe hewêriyê dime Brîtanya îro yek ji dixwazê Belkî leşkerê roj derbasî ew mebera. Welî de ew qan bê kirin heta roja îro encûmanê ew bersiv nedaye û ez dibêjim bersiv jî nedê wê di çêtir bê. Leşkerê roj bimîne di bajarê kurdî de, di Dêrikê de, di Amûdê de, di Qamişlo de, Dirbêsiyê de, di wa bajara de biparêzê. Çêtir e ku herê menatiqê dî li wê derê wek divê leşkerê mehellî hene ji eşairê ereb e wana hatine avakirin serok eşîrê wa ew dikarin di wa alê dî de sînorê xwe biparêzin. Wek me got îro di warê coxrafî de hatiye sê çar perçekirin, perçek jê destê Amerîka de û Fransa û Brîtanya û Tirka de bê ana ev îro ev tê gavin vî hewayê de têne meşandin ye. Divê vê wek me got wê bimîne ser sê merhela. Merhela pêşî ji wek me got Girê Spî û heta Serê Kaniya û 5 kîlometr û piştî vê wê biqulibê heft heşt kîlometr heta neh kîlometr wê ew sîlahê giran wê ji destê PYD'ê derxin Topên leşke topên ew tiştê sîlahê çekê giran wê derxin ji bo razîkirina Tirkiyê bê kirin û evê hanê ew pêşerojê ku bên ku nikaribin wek nikaribin Baş e birêz Feysal, te behsa te behsa rola leşkerê roj kir di vir de di navçeya Aram de. Tiştek an ku pêşveçûnek di vê derbarê de çêbûye, bi çi rengî navçe hatiye dabeşkirin eger leşkerê roj weke ku te da xuyakirin roleke wî yê hebe hatiye dabeşkirin? Ew li gor danûstandinê heta bi ve Wezaretê Derve hatiye kirin yek ji daxwaziyê me ji we re em dibêjin divê Pêşmergeyê Roj derbas bibin, Pêşmergeyê Roj Roleke we bi temametî heye di warê leşkerî de, di warê tektîkî de ketine şerekî giran bi DAIŞ re û DAIŞ hate şikandin ser destê we di wan mihawir û di wan sengerê gotê de ku şer çêbû. Îro ev daxwaziya me ye heta sibe em çiqasî bikaribin jê ew kesê nûnerê melefê Sûrî yê ku di destê wa de dibe wîzaretê dervayê Elmanî bê ew Brîtanî bê ew Rûs bin di vî warî de ku mirov bikaribê wa derbas bike ji ber li leşkerê roj ez wê bawerê dime ew kesê Ereb û Xiristiyan û Tirkman yê di hundirê Sûrî de li ba wa tê qebûlkirin li ba hemû miletê Kurd tê qebûlkirin ji ber destê wan nebûye bi xwîn dijê ti kesî de û ti taverî nehatiye kirin Baş e birêz Fuad, ez dixwazim amajê bi gotina birêz Fuad Elîko bidim. Şeva borî her li ser ekranê ARKê ragihand got ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî amade ye ji bo wê birêvebirinê lê di heman demê de eger Leşkerê Roj ne vegerê Rojavayê Kurdistanê wê demê ti rolek ji encûmenê re jî nabe. Di vir de rola encûmen bi ya vegera Leşkerê Roj ve girêdaye. Wateya gotina wî xala sereke divê encûmen bêhtir li ser vegera Leşkerê Roj bike û eger Leşkerê Roj nevegere wî demê encûmen wê çi siyasetê bike, çi li pêşiya wê ye? Belê ez di heta ji wa tê xwestin divê ku bikaribin pêşmergeyê roj derbas bikin. Ew biryar ekîd wê ne destê ye ku serkêşiya encûmanê dikin ku bikaribin derbas bikin ji ber tefahumatê dewletê mezin jê re divê divê Tirkiye muwafeqe bike, divê Amerîka muwafeqe bike, divê Rûsya muwafeqe bike. Ev dewletê ku îro wek me got çar pênc dewletê rola wa di hundirê Sûriye de xurt e, ev kes divê biryara wa hebe ser derbaskirina wa. Heker vê tiştê herê derbas nekin, ji wa tê xwestin ku ev cihê aram bê avakirin, di bin garantî dewletê mezin de bê, demanatin jê re hebin ku sibe dîsa DAIŞ nevegerê cî ku nekeve bin destê Tirkan çawa ku îro li Efrînê kir, Ew kesê çekdar û ew kesê paltoxwar wana ku îro tiştê ku xirab di Efrînê de tê kirin yanî bikarbin wê rê li pêşiya wê bê girtin dibin çavdêriya va dewletê mezin bi taybet Emrîka û Fransa û Brîtanya ku îro di di cihê aram de û di hebûna wan di roj hilata Feratê de heye. Divê ew di bin kontrola we de be. Gelek spas ji bo birêz Feysal Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûyî. Gelek spas.